Bixêr bin hevalan, zor bixêr bin serçav. Bixêr hatin, zor bixêr bin, bixêr bin serçav. هدية له الفاتحة. Seretayî bi navê gelê Rojava, bi navê hemû şervanên azadiyê yên ku li Rojava û li her çar parçeyê Kurdistanê li hember hêzên tarî û dijmin li ber xwe didin. Carekî din bi navê dayikên şehîdên Rojavayê Kurdistanê em sersaxiyê ji malbata Şehîd Bilêse re dixwazin. Em di şexsê Şehîd Bilêse de sersaxiyê ji hemû malbatên şehîdên Kurd û Kurdistanê re dixwazin û dibêjin doza me, doza gelê Kurd wê bi şehîdên me, bi doza şehîdên me, bi xewnên şehîdên me wê ev doz wê her bilind bibe û tu carî naşkê. Wê gelê Kurdistanê jî her şanaz bê bi şehîdên xwe. Îro em wek şandeyekî gelê şandeyekî nûnerên Rojavayê Kurdistanê û hinek penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê derê hatine Ranya ji bo serdana malbata şehîd Bilêse bikin û serê wan sax bikin. Rastî jî yanî şehîd Bilêse wek sembolekî berxwedanê Kobanê bû. Ji ber ku wek mirovekî, wek gêncekî kurdî xwebexş derbasî berxwedana Kobanê bû û bersivekî da seferberî û bengawaziya ku li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Li hember hêzên tarî yên DAIŞ'ê şer kir û birîndar bû û her wek çalakvanekî leşkerî, çalakvanekî siyasî xebatê xwe bi welatparêziyekî û bi cergekî mezin şer kir û birîndar bû. Vê demê dawiyê jî li metropolên Ewropa hat hedefgirtin. Ême ku em dizanin yanî rastî jî ê welatparêzên Kurdistanê, gêncên ku bi dilê xwe, bi canê xwe, bi her tiştê xwe, bi fikrê xwe yanî fedekarî kirine ji bo Kurdistanê her wê bibin hedefên hêzên tarî. Yanî em dizanin ku niha hîn tehqîq berdewam e, hîn tiştekî xuya nebûye lê belê yanî baweriya me de ye ku hêzên tarî yê ku naxwazin doza gelê Kurd bi ser bikevê, yê ku naxwazin Di Kobanê de, di Rojavayê Kurdistanê de, di her ciyekî Kurdistanê de doza gelê Kurd bi ser bikeve, ewan hêzana Şehîd Bilêse hedef girtin û şehîd xistin. Ji bo wê jî bangawaziya me ji hemû cîhetên pêwendîdar re heye, ji Neteweyên Yekbûyî re heye, ji kesên ku tehqîqê ji bo vê dikin, heta ji hikûmetê Iraqê re heye, ji hikûmeta Başûr re heye ku Ev tehqîq berdewam bibe û kujerên Şehîd Bilîse yên rasteqîn derkevin holê û werin darezandin. Ême wek Rojavayê Kurdistanê rastî jî wê Şehîd Bilîse her di dilê me de bimînê. Her di yanî sembolê ku ava kiriye wek gêncekî welatparêz wê her tim di dilê me de, di fikrê me de bimînê. Wê xewnê Şehîd Bilîse Ji bo Rojavayê Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê wê were pêkanîn bi meşa li doza şehîdan. Careke din em dibêjin serê malbatê sax bê, careke din dibêjin bo bawkê şehîd, bo dayikê şehîd, bo hemû şehîdên Kurdistanê serê we sax bê û bijî Kurd û Kurdistan şehîd namirin. Bi xêr bên Sirça. Zor bi xêr bên, bi xêr bên. زۆر سپاستان دەکەم سپاسی ئەو شاندەی ڕۆژاوای کوردستان دەکەم بەخێر بن یاخود سەرچاو.